Bi navê Xwedayê mezin û dilovan. Pisyara me ya ewro, Xwedê Teala bo çi rojî li ser me ferz kiriye, hikmetê di rojiyê çi ne? Em berê xwe bideyne Qur'ana pîroz derheq ferziyeta rojiyê Xwedê Teala çi dibêjitin? Dibêjitin, Ya eyyühellezîne âmenû kutibe aleykumus-siyâmu kemâ kutibe alellezîne min qablikum leallekum tetteqûn. Ya ey ew kesêt bawerdar! Rojî çawa li ser yêt pêşî we hatiye ferzkirin, weto jî li ser we yê hatiye ferzkirin, da ku teqwadar bibin. Wextê em berê xwe deyne Qur'ana pîroz, ferziyeta rojiyê ewe ye ku Xwedê Teala hes diket me insana fêrî teqwa vê biketin. Teqwa çi ye? Teqwa ew e ku miro yê rêzdar bîtin beramber Xwedê, miro çawê xwe bidete helal û heramiyê di Xwedê, miro hişyar bîtin Xwedê bitirsîtin. Hikmetê di rojiyê çi ne? Ya êkê ew e ku Xwedê Teala hes diket me insana fêrî teqwa vê biket. Yanî bo rizamendiya Xwedê helal û heramiya lêk cuda bikeyn çawê xwe bideynê fermûd û gotinê di Xwedê cîbecî bikeyn. Ya diwê Xwedê Teala hes diket bedenê me yê bi saxlem û silamet bîtin yanî me fêrî tenduristiyê diketin. Bo çi? Çunke însan wextê rojiyê digirîtin heta wextekî xwe birsî û tênî dihêlîtin ber wê hindê bedenê ew însaney bêhna xwe didetin ewe jî dibîte sebebê wê hindê ku bedenê însane saxlem û selamet bîtin. Ya sêyê, Xwedê Teala hes diket em rojî girtinê we nefsa xwe terbiye û perwerde bike. Çawa? Mesela gelek cara Tenê miro li xwe li heramiya nedete paş. Bi car car hindek wexta jî miro bêjîtin ya Rebbî te ev tişteyê helal kiri ema ez dê rojiyê girim li bo rizamendiya te ez wan helala jî naxwim û destê xwe nakemê. Yanî Xwedê Teala me fêrî wê hindê diketin ku Car car bo rizamendiya Xwedê welew tiştek çend jî helal bêt, mirov bêjîtin ya Rebbî ez ber xatira te ez wi tiştey nakim. Ya çarê Xwedê Teala miroy fêrî evê hindê diketin ku miro rewş û halêt feqîr û êtîm û sêwiya têbigehîtin. Yanî ku birsatî, feqîrî tiştekê çawa ne, mirov bi rojî girtinê mirov xwe fêrî ev tiştê diketin. Pêxember sallallahu aleyh ve sellem hedîseka xwe de dibêjitin, Her kesekê baweriya xwe bînîtin, xêra rojiyê li tinê Xwedê daxwaz biketin rojiyê bigirît, Xwedê Teala gunehêt wî yê çovî hemiya dê efû ketin. Ew rojiye kîj rojî ye? Eva ku ezmanê miroy rojiyê bigirît xeybetê neket, cûna nedet, fesadiyê neketin, xul tiştê heram biparêzîtin dilê insana nehêlîtin, dilê insana neşkênîtin. Ya diwê ew guhel heramiyê bihête parastin. Guhê xwe nede te xeybetê, guhê xwe nede te tiştêd heram û tiştêd xirab. Ya sêyê destêd me heramiyê bidene paş, meselen xwe nêzîkî heramiyê neken, xwe teşwîkî heramiyê neken, ew deste xwe nebe te heramiyê. Ya muhîm peyêd xwe jî nebet, pêngava nehowêjîtin berew heramiyê, Eve hemû tiştêd muhîm in ku em bisulman lê hişyar bin. Eger ew rojiye li hemû e'za we. Endam we bihête girtin înşallah dê bîte sebeb ku Xwedê Teala hemû gunehêt me yê çovî efû biket.